bihabûna nerxan welatî neçar dimînin li ber pêdiviyên xwe û ji ber ku mirov di demek xerab derbas dibin û em bi ber bi cejna Remezanê dirin, gelo çi bandora vê yekê ye li ser welatiyan û ew çawa jiyana xwe di bin siya van astengiya berdewam bikin? Ji bo vê yekê ez Ronak Şêxên berê xwe da bazarê Qamişlo min ji wer ev rapor amade kir. Kar xwe ji me re nas kirin? Heca Xelîl im. Ez ji hera Qidûr bekim. Çend zarokê te hene? Pênc zarokê min hene. Te em ber bi cejnê tên we got zanê te tiştin ji wan kirîn çekin eydê. Bi Xwedê va ez neh dikirim. Neh îro ez daketim sûkê ez daneketim sûkê. Te çawa dîn nerxê van tişta serê wan? Xwedê ser li gor wed'ê anha zehmet e. Yanî feqîr zehmet e ji wan û têr jî zehmet e yanî. Weda gelkî Tê çawa bike? Tê ji gişar bikire yan çawa? Bi Xwedê ez ê ê lazim ji wan re bikirim ê din jî min mecbûr im ê xwe ê xwe malê biqedînin hewl ma çiro. Kar xwe ji me re nas kirin? Ez bavê Mariya me. Xwediyê firoşgeha çeka me. Cilê zaroka. Cilê zaroka ê bêbê wan. Belê bi weko madam gote bi taybet cilê zarokan difiroşê tu çawa dibîne xelk iqbala wan çawa ser cilê zarokan? İqbala alemê gelek e. Batîbar alem giş ketina Qamişlo de. Hani ê Hesekê ne ê Reqayê ne ê Dêrê ne giş hatine vêdê. İqbal gelekî gelek e. Bes çi esar gelekî bilind in. Ticar gelekî bilind dikin. Fêm kir çawa? Çi sedema van vê bihabûnê? Sebeba wê ne û sedema wê ne ku hudûd girtîne. Hemû qaçaxî derbas dibin, tehrîb derbas dibin. Fêm kir? Em dixwazin hudûd vebin, qapiya vekin ji me re bû alem çeka derbas bê, ticaret xwe bibe, alem arzanî çê bibe, tadel alemê newê û milet kêfxweş be, zarokê xwe çek û mebsût û mirtah be yani. Kar xwe ji me re bidin naskirin? Ehmedê Mûsê. Tu xwediyê firoşgehek qunderayî weko em bêjin jî. Dikarî ji me re bêjî iqbala xelkê çawa yî ser kirînê, nerx çawa ne? Di baweriya min de îsal sedemê buhabûna hemû pêlavan yan çeka jî yan hemû tişt tên hejmartin. Yek jê ku ev astenga gulma hatî girêdan dorpêça li dora Parêzgeha Hesekê a di dua jî xelkê me yê Eynsiçag ji bar kirine ji parêzgeha xwe bi sebebê DAIŞ ew jî hatine îstixlalî çêbûye. A sisiya sedemê wêna jî ku ji ev qa tiştê hanê bêtirî xwe ne ji herêma Kurdistanê ji me re tê. Mesela anha tu bala xwe bidê tiştê ku em difiroşin serê 90% ji vê eyda me Bêtirî xwe me ji Kurdistanê anî. Îca mafê rê heye, darîbe heye, mesela sêmalka heye. Ev gişê wêna li ser serê hevdû kom bû, buha bû. Ew buhabûna hanê jî bûn qamçê tûj û li pişta sfîla ketin. Xelk şewitîn bi bi vê buhabûna hanê. Di baweriya min de wê ev bû wê berdewam jî bibe, wê xerabtir bibe. Yanî îro meselen pêlavek bi 1500 î xir qîma wa pê nayê, jê tirsim gi eyda bê piştî du meh û deh rodin ew du meh û 20 rodin nefsa wê pêlavê bibe 3000 e. Ji ber wê rê bi car kir bêr girtin. Karê xwe ji me re bide naskirin. Ez Alan im, mehelekî me çeka di sûkê de heye, sûka Qamişlo de. Belê Alan, wek ku em dizanin em di dema cejna Remezanê derbas dibin, piştî du rojayî cejn gelo qibala xelkê çawa ye li ser cilan? Xwedê xelk dadikevin, gelek xelk dadikevin ji bo çeka ji zarokê xwe re bikirin, lê bes vê de pirsgirêkek heye nerxên van çekan gelkî buhan e li ser vê xelkê. Yani gelek xelk tên vedigerin vala vedigerin malê xwe ji ber van nerxan zêde giran in li ser wana û wek tev de zanin ge xelk wek bên zorê bi zehmetî roja xwe derbas dikin siwan aliyê xwarinê de be di çikê de be yani tên zorê karin ya qit'ake ya di qit'a ji zarokê xwe dibin ya nabin jî carna vala divegerin malê bi îtibar Pere perê wana têra wana nakin. We hewl neda hûn nerxê van cilan piçkî erzan bikin ji bo welatî karibin bikirin? Berê me me got ev van xwediyê mehelata ji bo hebkî nerxê van çeka daxin ji bo ev xelk karibin tişkî li xwe kin vê havînê de yanî wek insan wek min jor got ev xelkana zor xwe xwe dieyşînin ca wer gava çek jî biha bin yekcar nikarin çik bikin yanî em em hewl didin û heya ji me tê em teqsî em naxwazin teqsîrî li aliyê me dihebe ji bo van xelka em dixwazin em tişkî bidin wana û û nerxin meqûl. Kar xwe ji me re bidin naskirin? Navê Muhammed Xêr e. Ev sûkê me em şekir dixroşin. Belê Mihemed Xêr, çawa iqbala xelkê çawa yê ser şekira gelo wek cejnên berê ne yan vê cejnê kêmtir bûye çawa ye? Xwedê kêmtir bûye, gelekî kêmtir bûye, xweşiya wilo nemaye, dilê alemê şikestiye. Bêje alem nikarin deriyê xwe bigirin ji ber zaroka, gelek ji bo zaroka dibin, ji bo ser mezela dibin, yanî şekirê arzan dibin. Rastî şekir jî sal piçikî biha ye. Ji ber rê girtî bûn, ji ber vê yekê yanî. Adnan Serokê Lijna ev civakî Komîna Şehîd Mehdî de. Dikare ji me bêje bê çawa bû, seir çawa ne? Wallahî seir giran in, esar tev agir in. Şek niha me pantolon ji keçika xwe re kirî 450 weraqî. Ê berê me ew pantolon dikirî 500 weraqî. Tişt gelkî bihane bi rastî jî. û milet feqîr e, perîşan e. Yanî em çi bêjin ha kêloya vî şekrê ha ev şekrê hinên ha kêloya bê 600 weraqî. Carê kêloya bi 75 wereqa bû 50 weraqî bû. Yanî milet feqîr e. Em ê çi bêjin. Te çi ye? Hêvîn. Navê te Hêvîn e. Hêvîn te ji xwe çek kirîn ya na? A. Te çi kirî? Pantolon kemza. Buha bûn ya na? Erê wala buha. Belê dayika te çilo ji wer kirî? Wala qenc kirî. Ê baş. Temwîna Qamişlo min. Belê mamoste tu wek berpirsyarê temwînê hûn çawa kontrolê ser nirxan datînin? Em wextê em derdikevin em berê zanin yanî xuyayê cem me wadih siyasa me temwînê de enu esar em nikarin tehekimê pê bikin bi şeklekî mezbût miyê bil miyê. Batibar mesele erd û taleb meselê suq el hurra ev meselê anê yani. Em temwîn wextê em derdikevin em dirin meselen bedaet kem bibînin kanî fatura te. Em fatura jî nisba ribhê em dinê zêdî wila mûnat xalifîn. Û ana sûka me hemû wila awidî ser me. Vî rengî yanî. Yani ana mesela ez ber mozar herim ez bînim ser ana 275 cîkê ez bînim 300. Ez em zêde bû yani netîca xwe bira. Em bêka faturê wexta me dî wila be em muxalifê lê dikin. Başa te vî rengî yani em karin piçkî noen ma em nêzîkbûna sûkê lev dû bikin esara. Ama piçkî serê sedî sed avaya Piçkî zehmet e, belkî ba ticar gelek in û cêk cê tên gelek in, gelek cîn in. Ev wilo bi vî rengî em nikarin xwe şik ser bisekirin û kirin. Weko tu zanin û em bi ber bi dema cejnê de hatine, cejna Remezanê. Bêtir bazirgan tehekumiyê bêtir bi si'rê dikin û bêtir nerxan bilind dikin. Ev hûn çawa vê yekê çareser dikin? Ana berî em di Remezanê de jixwe kesipî, gelekî kesipî. Dewlatê me bi şekilkî yewmî tê. Bi şekilkî yewmî mutabaa sûka xudra, sûka qesabîna, cilama, cilam hemû çika dikin. Bo xatirê em tehekim ser sûkê. Yani nefsa berê, yani ana em dilahezînin esar kêmtir bûn ji berê. Netîca dexta tewînê ser van dikana û mehellata û qesabîna. Yani tesîr me nekir. Rojê tesîr nekir. Bilakis ana tu vê sûka xudra esar kêmtir in, ter sûka çeka esar kêmtir in, ter sûka qesabîna esar kêmtir in ji berê. Ev jî netîca cûrê temwînê ye û karê xwe dike nava de Mehmûd. Taşter. Kar xwe ji me bi nas kirin? Navê min Şemseddîn Elî Bavê Alan 28 salê min vê sûka şînî me. Karê ji me bêje bê sedema bihabûna nerxên şînî çi ye? Şînî nema biha ye. Şînî tiştê ku ji kontrola Cezîrê tê erzan e. Yanî welatê me. Ama ê ji derve tê biha ye. Meselen fasolî, betat, gelek şînî wilo hene leymûn ev jî ber avê tên. Em jî em bijin ji aliyê Latixê wa dira tên. Bijin biha ye bi nûrê girtîna asê. Ama berî ku niha berî şîniyê Cezîrê derkevê Kîloya bacana bi 100 wereqî bû. 150 kîloya bacana 20 wereqe, 25 wereqe, 35 wereqe xiyar wilo, sot şînkayî wilo, kîloya sota 400 500 wereqî, na kîloya sota bûye 100 150 wereqî. Tiştê welatê me derketin tiştê şînkayî yê vê dê erzan bûne. Ez Ebdulezîz Mihemed Yûsif im ez. Ez qesab im. Belê birêz Ebdulezîz, dikarî ji me re bêje sedema buhabûna nerxê goşt çi ye? Hevala delalî manim. Me 20 cara me gotiye. Tevizê em derketin me ji we re got me keriran. Mûz malê me şîn hat. Me ji we re got sînor bigirin. Ev milet şipreze bûye gelkî. Ev heywan derdikevin ji derve vir biha dibê. Li wir bi dolara tê firotin. Fêm dike ji me. Li wir bi dolara tê firotin. Eger dernekevê vir dakevê ji barî kîloya goşt bê bi hezarî jî bê bi 1300 werqî jî. Fikir çawa? Alem gelek feqîr bûne ji preze bûne gelek yanî. Hesata xelkê ribi kîlo goşt bixwin. Ne nîv kîlo, ribi kîlo goşt bixwin. Alem tel bê kam storqî goşt. Storqî goşt nêwere bixê. Ê tu tên ber zarokî têr naxwê. Belê xal wek em zanin em bi dema eydê dirin. Piştî du roja yan sê roja eyde. Xelk çawa iqbala wan çilo yî ser goşt wek em zanin xelk di cejnê bi taybet goşt dikirin. Wek berê ya na? Babûne wala. Berê babûnê ye û firûjî bane. Mecbûr feqîra goşt bin. Kîloya firûja 800 reqî. Xelk wek berê tên dikirin. Kes tune. Kêm e, alem gelekî kêm in. Gelekî gelekî kêm e. Yani pir dibe çiqasî dibe. Aila mezin mezin çiqa bibe zêde kîloyekî du kîlo nabe. Ber ku biha ye. Xwe ji me re bid naskirin? Ez Ebu Fawazê min Rêberiya Îttihada Mekat Mekarê Qamişlo. Belê xalo ana wek em zanin dem dema eydê ye û xelk berê taybet goşt dikirîn di dema eydê de. Ana çawa îqbala we ser goşt û çawa dikir? Malaka min goşt goşt girê da zarokan bikerim. Kilo 1800 reqî ya û beqaz bi 1600 e. Ya çavê kifdî û çilo bikerim. Maaşê me di dewletê de 20,000 e. Ka 20,000 e biqerin va mewada de ket kut bazı yani. Jî kema ne baz da ba bi jî tu keme kuder yani. Hûn çawa xwe diqedînin? Em xwe dînin ma çilo xwe ma Xwedê zano Allahu alim. Xwedê Teala debara yekî dike yani. Kufletê te çend in? Vedim em hefta bin. Ê te ana çend kîlo goşt kirî? Kîlo û du kîlo kîlo ku kîlo ku edamê wan bide min min tawê ji xwe bê bixwin ew. Belê. Saeta te xweş. Alo sara. Kar xwe ji me re bide naskirin? Menar Yunus. Belê Menal çend zarokê te hene? Sê keçikê min. Sê keçikê te ne. Ana em berdema cejnê de em tên. Te cil zarokê xwe kirîn ya na? Bi em dikirin. Tu çawa dibîni nerxê wan yan serê wan? Wala nerxê wan hinek buhan e hinek erzan in. Bes yanî li gor salê buhan e. Serê wan buhan e. Yanî te karîbû ji zarokê xwe tevar bikirin? Ê bi xwedê hinek karin bikirin hinek nikarin bikirin. Em ji hin kar dikirin em ji hin kar nakirin ma em ê çilo bikin? Navê min Reşayê ji bajarê Qamişlo. Belê Reşa wek tu wek welatîkê hatiye wek em bêjin mehela Şêranî wek berê hûn dihat hûn tên Şêranî ji bo eydê dikirin yan jî we kêm kiriye? Na wela ne wek berê me kêm kiriye yanî tiştê ku ji me lazim bin em li malê çêdikin ji ber ku mewadê ê hewiyata yanî buha bûyî biçikekê û her yanî ne ji her şexsî tên û kar vî nû bikire û çêke yanî.